یەکەمین گهێک di kemera millî de gihêka klavikil karî te parsû. Klavikil karî te parsû. Ev her du hestî û beşa biçûk ji kirkiroka parsû yekemîn bevdûr tê girêdan. Ev bendê navbera parsû û hestiyê klavikil de ye. Parsûyê yekemîn ev bendê navbera parsû û hestiyê karîteyê de ye. û ev benda pêşîn navbera hestiyê klavikil û karîteyê benda wê paşî jî heye. Ji bilî vana ev bendek din heyît navbera her du klavikilan de wan û karîteyê bevdûre girê de. Gihêka duyemîn gihêka navbera hestiyê klavikil û niçka akromîn de. Ev niçka akromîn û ev jî dawiya rexekî a hestiyê klavikil her du bi hev re tên girêdan biriya vê bendê û vê kapsûlê. Şêdibên gihêka akromînoklavikular. Du bendên din hene alîkarin di vê gihêkê de bendê navbera niçka korokoid û hestiyê klavikil de. Benda yekem ava rexekî em jêr dibên trapezoid, benda trapezoid ya jî trapezoid ligament û konoid ligament, benda konoid. Ev her du hestiyê klavikil xwe cih dihêlin û gihêkê asêtir dikin. Sêyemîn gihêk di kemera millî de gihêka herî girîng hilce me gihêka millî navbera hestiyê homîros û skabula de. Hestiyê homîros bi serkê xwe yê jorîn yê nîvgogî qof di kirkiroka camînê xumandî tê beramberî şikefta glînoid di hestiyê skabula de. Şikefta glînoid di hestiyê skabula de avaya ye, ev rûberê wênayî nîv tişeya hêkî de ye. Ew jî bi kirkiroka camînê xumandî. Lê çalbûna wî na ne li gorî qofbûna hestiyê homîros, serkê hestiyê homîros qofbûna yî zêdetir e. Di vir de kirkiroka camî a ku vê şikeftê di nixumîne rûberê çêdike di navendê de tinektir e ji derdorê. Ev yek dihêle got çalbûn hinekî zêdetir bibe. Ji bilî vê kirkirokê jî xelekek kirkirokî heye avaya li dora kirkiroka camî xwe cih dibe. Çalbûnê zêdetir dike di hestiyê di şikefta glînoidê da ku karibe pevgirêdan navbera wê û serkê hestiyê homîros de xurtir bibe. Bendên ku vê gihêkê ji me re asê dikin çar bend in. Sê pêşîn in û yek jî jorîn e. Ev e jorîn avaya ye corcohumeral ligament. Benda ku tê ji aliyê navîn ve vêdekê xuyayê aliyê navîn xwe dispêre binkeya hestiyê corcoid vê derê. Ji aliyê rexekî ve jî xwe dispêre qofka mezin a hestiyê homîros. Ev benda jorîn e. Hersî bendê ê pêşîn ser hev re ne. Eva pêşînî jorîn, eva navîn û eva jêrîn. Evana ji aliyê navîn ve xwe dispêrin derdora glînoid, derdora şikefta glînoid û ji aliyê rexekî ve jî xwe dispêrin derdora stûyê leşkelêşî. A jêrîn ew pentir e. A jêrîn bû, eva navîn e, eva jorîn. Hersî pêşîn bûn û ev jî a jorîn e. Dimîne di bin wan de ev kapsûl e. Kapsûla gihêkî, gihêka millî. Ji aliyê navîn ve li dora şikefta glînoidê aliyê rexekî jî xwe dispêre stûyê leşkelêşiyê hestiyê homîros. Di bin vê kapsûlê de ji aliyê hindir ve perka saynovyal heye û dagirtî ronê saynovyal. Tevgera vê gihêkê berfireh e. Em ê wê jî şîrove bikin. Ji bilî bendan
Ji bendan masûlke jî vê gihêkê ji me re asê dikin. Masûlkeya jor kelemî û jêr kelemî, zivirînera biçûk û zivirînera mezin. Ev tê ser wê navîn û ev masûlkeya binmilî. Ev jî alîkar in di xwecihkirina vê gihêkê de û asêkirina wê na.